Gelê temaşevana em dîsa vê bernama ha vê weşana ha zindî em çêdikin. Em ji we re dibêjin Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu hûn tev de ser sera ser çava re hatin. Xwedê xêra we qebûl kê vaye hevalekî nivîsandiye gotiye îro 28 heyvê ye. Belê bi rastî em pîr bûne hişê me jî nemaye. Em zehf êdî weke belê tişt nayêne bîra me gelê temaşevana. Bi rastî me xwest îro bernameyeke ji van bernameyê din cudatir em çê bikin. Bernameya me yanî me ti ayet û hedîs bi taybetî me amade nekirine û me negotiye em ê filan filan ayeta bêjin. Me xwest em weke sohbetekê, şevbêrkekê, civatekê em bi hevdû re em bikin. Yanî em ê pirsina carna mêr pirsê we mêzên înşallah ku pirsê we hebin gelî temaşevan em dixwazin ku hûn pirsa bikin. Wan hevala selam daye em ji we re dibê aleykumselam we rehmetullahi we berekatuhu. Hinek heval ser WhatsAppê li min digerin bila li qusûrê nemêzênin ez di weşana zindî de me ez nikarim bersiv bidim. Em ê civatekê, şeberkekê em ê bikin. Giraniyê em ê berdin li ser pirsê we. Go hûn bipirsin, pirsê we hebin kerem kin. Li belê dîsa jî her çiqa me hinek ayet bi taybetî me amade nekirine jî lê divê ku em civata xwe, şeberka xwe bê ayet em derbas nekin. Dê dî bêxwedale kîjan ayet kirine nesîb û qismet Em ê înşallah em ê bêjin Quran li ber me ye. Qurana pîroz, anayasaya Xuda, şerîet û qanûna wî li ber me ye. Ka bê Xwedê Teala çi kirin nesîb û qismet em ê înşallah bi bîr bênin. Lê belê gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila Bernama berferehtir bibe û temaşevanê me bila zêdetir bibin. Gelî temaşevana em li van sayfa û rûpelê Facebookê ê vanê xeyrê mislimana ê ku neyarê îslamê ne em li wa dibînin ku temaşevanê wa zêde zêde ne. Parvekirinê wa zêde paylaşim û parvekirin di ê wa de çêdibe. Heq e ku Ê muslimana, musliman ji wa zêdetir bikin. Çima ewan kafira neyarê îslamê dînê wa yî batil a? Çima ji wî dînê xwe yî batil ra xebatê dikin? Ew jî ji dînê xwe re cîhadê dikin. Cîhad mana xebat, berxwedan. Ê divê gona xwe em musliman bêhtir ji dînê heq yê îslamê re ku Xwe Teala dibêje El hequ min rabbîkum heqî ji cem Rebbê we ye. Femaza ba'del heqî illa zalal. Ji xeynî heqiyê ma çi dî ma? Ji dalaletê, ji rê şaşîtiyê, ji kufrê pê ve ti tiştî dî nema. Tişta ku ne heq bê batil a, pûç a. Ê tişta ku ji Ji cem Allah tê ew heq a. Çima ya ku ji cem Allah tê ew heq a? Lewra Rabbê kaînatê, Rabbê însan ê ku însan xuliqandiye kî ya? Allah a Celle Celaluhu. Ê naxwe tişta ku ji cem wî xaliqê me were ew heq a. Ew ji me bêhtir bi me dizanî. Weke niha ev fabrîqa û hostayê ku ev telefon çêkiriye qilawuz, qillanma qilawuziya ku ew çêkê di derheqê cîhaza xwe de ew pêştir û heqtir e ji hemû qilawuzê dinê. Kî vê cîhazê di derheqê wê de telîmata bidê, bi qasî xwe yê wê ji wê cîhaza xwe fêm nake. Kî çi bêje derheqê vê cîhazê de ku ne wî çêkiribe, gotinê wî pûç in, betal in. Lê ew hostayê ku ev cîhaz çêkiriye, ew hosta heq heqê wî ye ku di derheqê cîhaza xwe de biştexilê. Ê xaliqê însana kî ye? Allah Celle Celaluhu. Ê naxwe heqê yonetima însana, heqê qanûna ku însan ji xwe re qanûnekê bimeşênin, heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Heqe ku însan ji qanûna Xaliqê xwe pê ve, ji qanûna Rebbê xwe pê ve, ji qanûna Allah pê ve ti qanûn û sîstem û qilawuzê dinê qebûl nekin. Hevêdî hemû batil in. Qanûn mana dîn. Her qanûnek dînek e. Her dîn qanûnek e. Dîn bi erebî mana qanûn, komela qanûn e. Komel yanî komek qanûn. Êdî ev qanûn ji teref beşer nabe wene çêkirin, însan nabe wene çêkirin yan qanûna ku ji teref Rebbê alemê Allah Celle Celaluhu be were çêkirin jê re tê gotin dîn. Êdî di nav waqa qanûna de, di nav waqa dîna de, dînê ku Allah û dînê ku însan, qanûna ku ji Allah qanûnê ku însan çêdikin. Di nava waqa dîn û qanûna de ya heq kêjan e? Inne dîn indallahil îslam. Muheqeq dîn yanî qanûn û nîzam û sîstem, yönetim li cem Allah ya heq îslam e. Yönetima heq yönetima îslamê ye. Yönetima ku ne îslam bê hemû batil in, hemû pûç in. Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya qanûneke din bike, daxwaziya dînekî bike, yanî qanûna îslamê, dînê îslamê qebûl neke, bê ez ê ji xwe re daxwaziya qanûneke din bikim, felen yuqbele minhu ew qanûn û nîzam û dîn jê nayê qebûlkirin. Xuda jê qebûl nake û wehuwe fil axireti minel xasirîn û ew di axiretê de ji wan kesê got xisarê de na yanî wê herê cehenemê. Weke niha em mînakekê bidin gelî temaşevanan. Got bê ez ê bixwazim di dewletekê de bikim meîşekî rismî de bibime memûrek. Yanî memûrtiya dewletê ya dinyayê ne ti tişt a. Bila rutba herî mezin jî tî tê de bê, qoldixê herî bi qîmet jî tî li serê bê, tê rojekê bimrê ew qoltix û rutbe û meqam wê ji destê te herin. Lê belê dinyewî de ku tu bixwazê bikevê resmî îşekî dewletekê de, dibê ku dîploma wê dewletê bi te re hebê. Got dîplome ne ya wê dewletê de wê dewletê bê sed dîplomê dî hebin te dî dewlet dîploma ku ne dîploma wê bê qebûl nake. Got te ji xwe re çûbê dîplomekek hazir kiribê û te mohra xwe lê dabê dewlet ne mohra wê bê ne ya dîploma wê bê te yê qebûl nake. Divê ku mohra Wî serokî ya wê dewletê lê bikevî. A. De îdî di dinyayê de em dinyayê jî îdî hemû bi yek weke dewletekê em bihesibênin. Her însanek ji xwe re dîplomekê, belgeyekê, kaxezekê, ruxsetekê çêdike, mohra xwe lê didê. Rebbê alemê dibê ez yek ji van dîploma, yek ji van kaxeza, yek ji van belga, yek ji van ruxseta ez qebûl nakim. Ya ku mohra min lê ketî. Îslam, El-Heq, ya ku ji cem Rebbê alemê hatî, ew meqbûl e. Bê çilo tu bi dîploma, ne dîploma dewletê tu bêazê kema wî îşê resmî de, roja ku dewlet bi te bihesê ku dîploma te sixte ye, wê te ji îş jî bavêjê û wê te ceza jî bikê, ne wilo, yê bê te bi dîplomeke sixte te hatî xwe kiriye îş de. Ha êdî kesê ku di dinyayê de emrê xwe, Ne bi yonetima Allah Celle Celaluhu derbas kiribê. Yonetima Allah yanî qanûna Rabbul Alemîn ev Quran qebûl nekiribê. Wê yonetimeke bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê û çi dibê bila bibê. Wê ji xwe re yonetimek çêkiribê û muhra xwe lê xistibê. Xwe Teala dibê ez jê qebûl nakim û di axiretê de wê bibêje wayê got xisarê de ne. Belê. Haydî înşallah me dîsa ji vê qanûna me çend ayeta bi bîr bênin gelî temaşevana. Me got em ê bi giranî em ê li ser pirsê we bisekinin. Weke civatekê me got em ê çêkin. Lê belê ev ayet hate bîra me xwe teala avête ser zêhna me divê ku em bêjin. Çê nedibû em sere derbas bikin. Yanî me mînakek anî. Yanî dibê ku yanî dibê istisna qaîde xira nake. Yanî dibê ku yanî me mîna yanî axleb te dî dewlet dîplomê xwe pêve ti dîplomê dî qebûl nake yanî em axlebî dibêjin yanî istisna qaîde xira nake.